Li Tirkiye bûyera Covid-19 ya yekemîn di 11 Adarê sala 2020 da hatibû destnîşankirin. Hevdeyê Adarê da jî yekem kes ji vê nexweşiyê jiyana xwe ji dest da. Di nav salekê da li Tirkiye nêzîkî 28,000 kes ji Covid-19 mirine. 2 milyon û 500,000 kesî zêdetir mirov bi vê nexweşiyê ketine û li ser 32 milyonî zêdetir kesan jî test hatine çêkirin. Wezîrê Tendurustiya Tirkiye Fahrettin Koca ragihand ku wê di yekê Adarê da dest bi asayîbûyîna gav bi gav bikin. Lê rêxistinên tendurustiyê dema daxuyaniyên Koca dinirxînin, dibêjin ji bo asayîbûniyê hê zû ye. Ve asıl korunması gereken kesim Ya rastî di demekî wisa da pêwîstî bi parastinê heye. Nexweşiya pandemiyê li Tirkiye hê jî di sînorê cidî de ye. Ana têxwestin ku hin bergirî bêne sizkirin. Biya min em hê di wê demê de ninin. Niha dest bi vaksînê jî hatiye kirin. Lê gava em tevahî temaşe dikin di wî warî de jî gelek kêmasî hene. Di destpêka pandemiyê de heta niha pisporan hişyariyeka girîng di warê tendurustî û derûniya mirovan da dan. Derûnînas Aylin Akçay gavaser vê pêvajiya pandemiyê disekine dibêje rast an jî ne rasterast derûniya mirovan jî kete bin Covid-19. Ama tüm pandeminin olanak Di dema pandemiyê de derûniya mirovan jî kete nava tengasiyekî. Bergiriyên ku hatin girtin jî têra xwe tiştek çê nekir. Di vê demê de herî zêde derûniya jinan bi bandorî bû. Dikarim bêjim ku rewş zêde berbibaşiyê naçe. kadının Di nav salekê da bandora Covid-19 di warê aborî û civakî de jî xweda der. Pisporên aboriyê vê rûdanê li ser aboriyê bi awayekî derasayî nîşan didin. Lê xelkê Tirkiye jî ev dema pandemiyê ji bo xwe wek têkçûnekê diyar dikin. bugün rakamlara da baktığınızda ekonomik rakamlara. Îro gava em li daneyên aboriyê dinêrin, ez dikarim bêjim ku yên sala 2020 li Tirkiye zêde jî xirab neçûn. Wek Tirkiye, Çîn jî di astekî baş dibû. Lê ji ber pandemiyê hinek tengasî çêbûn. Lê ez bawer dikim ku ew ê berbibaşiyê ve biçe. Yani emin ol şu anda باور بکن از لبر پاندمی او آبوری گلک بفکاریمه از آنا پیشیا خواه نابینم برگرین که هاتن گرتن جی نه آبوری راست کرد و نه جی بلا بنا نخوشی راستان Li gorî pêzanînên Wezareta Tendurustiyê nêzîkî 7 milyon kes bi vaksîna Covid-19 bûne. Lê nüfusa Tirkiye ana li ser 83 milyonî. Ev jî diyar dike ku rêjeya kesên ku bi vaksîna Covid-19 bûne sedan 8.3 ne. û yên ku nebûne jî sedan 91.7 kesin. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Ankara.